panorama heftane dem baş binerin heja. Em bi geşedên girîngê heftane li pêşberî we ne. Bi salan e parêzerên Büroya Hukûkê ya Sed Salê ji bo bikaribin agahî ji rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan bigirin, serlêdana lezgîn dikin. Herî dawî parêzeran di 22 mijdarê de serî li dadgeriya înfazê ya Bursayê da. Lê bi redkirina serlêdana parêzeran eşkere bû ku du cezayên nû yên disiplînê li Abdullah Öcalan hatine birîn. Piştî vê agahiyê di serî de li Kurdistanê li her deverê gel ketin navlîv û tevgerê û ji bo bi Öcalan re hevdîtin pêk were dest bi çalakiyan kirin. Di serî de parêzer partî û gelek rêxistinên civakî jî bi daxuyaniyan banga hevdîtina de mildest kirin û gotin ku devlet dixwaze di şexsê Öcalan da civaka Kurd biçewsîne. Malbatan jî ji bo hevdîtin pêk bê li Meclisa Tirkiyeyê daxuyanî dan û bi gelek sazî û rêxistinên civakê re hevdîtin pêk anî. Kurdên derveyî welat û dostên xwe jî li Strasbourgê ji bo Öcalan dest bi çalakiya nobet ya 17 rojan kirin. Rojilata navîn da jî dinerin, li Tirkiye jî dinerin. Îro Birêz Öcalan rastî jî siyasî aktorekî pir girîng e, pir mühim e ji bo çê boy aşitî, boy demokrasiyê, ne tenê ji bo Tirkiyeyê. Li Herêma Efrîn dirê spî û serê kaniyê ku ji aliyê devleta Tirk û komên girêdayî wê ve hatine dagirkirin, bi pêkirin mafan gihîştiya asta herî jor. Her roj welatî tên revandin û qetilkirin. Bi taybetî revandin û qetilkirin li Efrînê zêde bûye. Li gor daneyê rêxistina mafê mirovana Efrînê di du mehên dawî de li Efrînê yek ji jin 6 kes hatin qetilkirin û 8 ji jin nût û 5 kes jî hatin revandin. Lê li dijî kiryarên devleta Tirk û komên girêdayî wê heta niha ji qada navnetewî tu bertek nehatine nîşandan û bêdengiya xwe didomîne. Ji ber vê bêdengiyê rewşa ev herêmên ku em behs dikin hîn dijwartir dibe. Çalakî malbatên girtiyan ku di 16 mijdarê de li Baroya Amedê dabûn destpêkirin bi tevlîbûnên nû didome. Malbatên ku di çalakiyê de ne diyar kirin ku bêdengî helbesteke masumane nîne. Divê herkes dengê xwe bilind bike. Di nav hefteyê de nivîskar Herdem Mervanî ku bavê wî Abdulhalim Kırtay ê 30 salê girtiye û nexweşe jî tevlî nobeta edaletê bû û banga piştevaniyê li piştcivakê kir. Zextên desthilatariya Başûrê Kurdistanê yên li ser welatiyên Bakur didomin. Desthilatariya Başûr sixûrî li welatiyên Bakur ku ji ber zextên Tirkiyeyê derbasî Başûr bûne ferz dike. Welatiyên ku sixûriye qebûl nakin an radestî Tirkiyeyê tên kirin an jî tên dersînor kirin. Gel min dalê xwe li seyterê dûgelê bû me dewwa dikir ku bizivîn. Ama bi 100 carî telefon melo UNê hewlêrê kir yekî berpisyar nederkete ser xetê. Hasan Kaçar jî yek ji wan welatiyan e. Di 23 mijdarê de Kaçar bi tevî malbata xwe ji aliyê asayişa Hewlêrê ve hat dersînor kirin. Kaçarê ku hat dersînor kirin diyar kir ku ji ber ew pêşniyara sixûriya PDK û Mîtatê qebûl nekiriye hatiye dersînor kirin. Kaçar ji bo şermezarkirina vê rewşê li ber derê nûnetiya Netewiya Yekbûyiya Sileymaniyê dest bi çalakiyê kir. Lê Kaçar di nav hefteyê de ji aliyê asayişê ve hat bin çavkirin û piştî demekî hat berdan. 7 sala jî li Hewlêrê jiyan dikin kêşek me çê nebûye. Yani ev neheqî û te'darî û xedre li me hatiye kirin li pêş çavê cîhanê hemişkê em bangawazî li UNê dikin. Bu xwedan her ku berpisyariyên xwe yên navnetewî derkeve li xwedî penaberan derkeve û em bikarin bin sîvana UNê da bigerin mala xwe Hewlêrê. Di duyê kanûnê de Wezîrê Xezîne û Maliye Tirkiyeyê Lütfü Elvan li ser daxwaza serokkomar îstîfa kir. Ji ber polîtikayên şerên hikûmetê li Tirkiye krîza aborî her diçe kûr dibe, li hemberî vê krîzê hêsa welatiyan jî zêde dibe. Söylüyor. Ama sandık dışında başka bir yol, başka bir seçeneği gayrimeşru sayıyor. İşte Welatî û saziyên civakî her roj bi çalakiyên cûr bi cûr bertekên xwe li hemberî krîza aboriyê tînin zilma. Lê hikûmet jî li ciyê ku çareserkirina krîzê kesên ku bandor û sedema krîzê tînin ziman hedef nîşan dide heta wan bin çavdike û digire. Hikûmet ji bo bertekên li hemberê xwe kêm bike li gorî xwe tedbîran digire. Lê ev tedbîrên ku hikûmet di nav hefteyê de eşkere kir jî nikare ji krîza aboriyê re bibe çareserî. Berova jî vê krîza aboriyê her diçe kurtur dibe. Gün gücüyle istifaya devirmeye zorluyoruz. Serokê Baroya Amedê Tahir Elçî di 28 mijdara 2015 de dema li dijî qedexeya derketina derveya Sûrî li pêşberî mînara Çarlinga Amedê hat qetilkirin. Elçî di şeşemîn salvegera qetilkirina xwe de li ciyê ku hatibû qetilkirin hat bîbîranî. Bi dehan parêzer bi cûbeyên xwe ji ber edliyê heta mînareya Çarlinga meşiyan û elçî bibîranîn.
Belê binerên hêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Hefta bê em ê bi geşedanên girîng li pêşberê we bin. Ji bîr nekin, bibin aboneyên kanala me, biacîbin û parve bikin.